Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji hevpeyvîna Arkê ez Bihar Emîn Derwêş li gel we me. Di vê xeleka îro de em ê behsa giringtirîn mijara di rojeva kurdî de bikin ew jî bajarê Kobanê ye her wiha civîna her du encûmenên kurdî ya ku wê li başûrê Kurdistanê çêbibê ta guftugokirin li ser avakirina artêşeke kurdî hevbeş. Gelo ev civîn wê behsa çi bike, wê bigihin çi encama? Em ê vê mijarê guftugo bikin bi Mamoste Neşet Zaza, endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Mamoste tu bi xêr bê. Spas dikim silav rêz. Belê mamoste roja duşemê ev civîna navbera we û her wiha partiya PYD de wê birêve bibê. Ez dixwazim tu ji me re behsa vê civînê bikê, hûn ê behsa çi bikin, ser daxwaza kê bû hûn ê bigihin çi di nerîna te de? Destpêkê de destxweşî bo karê we dikim, her wiha sersaxî bo malbatê şehîdê Kurdistanê, Kurdistana Rojava û her wiha jî Başûrê Kurdistanê. Sersaxî bo malbatê şehîda dixwazim û şifa ji bo xelkên birîndar dixwazim. Di ber berxwedana ku îro li dijî terorîstên DAIŞ bi kar tê. Yekemîn ev civata hanakê îro roj em tev dizanin Kurdistana Sûriyê di çi qonaxê ve derbas dibe. Ji ber wê yekê jî me peywestîk heye ku em weke lahanên siyasî lev dû bicivin da em dikaribin pêşeroja Sûriyê bi çi rengî bişopînin, em dikaribin di çi warî de em lev bikin ji bo berevanî di ber xelkê xwe de, di ber miletê xwe de, di ber xaka xwe de, di ber jiyana xwe de. Ji ber wê jî me dît îro roj peywistîk heye ku em wekî her du encûman, berê jî we gotî me gelek hevpeyvîn pevrane û tîfeqiya Hewlêrê a ku taybet ew di navbera me de ku her du encûman di niqebîna di çarçewa de pevre girê dan di bin rîayeta cenabê Serokê Herêmê de Serok Birêz Mesûd Barzanî. Ji ber wê yekê jî me peywistîk heye ku îro roj ew civata anakê dîse em dikaribin wan nakokiyên ku di navbera her du meclisa de di rojên çûyî de em li paş xwe bavêjin û em mesleheta miletê xwe deynin pêşiya xwe de em dikaribin pêşerojê de ji bo miletê xwe em çi bikin. Ev civata hanakê li ser vê asta hanakê li dar ketiye. Bîna em we gotî li ser xwesteka Serokê Herêmê jî ino hevdîtin çêbibe, levkirinek dîse çêbibe hesa we leele em dikaribin di pêşerojê de tiştekî bikin. Yanî ev ser daxwaza Serokê Herêmê bû her du encûmen dîse lev rûnin? Rast ew bêguman te dît berî çendekê şandek ji hevalê me ê ji biraderê me yê PYD'ê hatibûn ziyareta îqlîm kiribûn her wiha ziyareta Serokê Herêmê kiribûn. Di wê hevdîtinê de jî ev danûstandin çêbûbûn ino ev nakokiyên ku di navbera her du meclisa de bi hêvî bin ino ew nakokiya hinakê herin. Ji ber wê yekê jî Xwestek ew e ji Meclisa Wetenî Kurdî ku îro roj levdû rûnin, herdu encûman dîse hevdû bibînin, dikaribin xîlafatê xwe tecawiz bikin, mesleha miletê xwe deynin pêşiya xwe ji bo gelek tiştên we gotî. Belê mamoste ev xîlafatê ku tu behsê dikî çi ne? Yanî di nerîna te de win amade ne wek encûmen win çi xîlafate li pey xwe bihêlin? Yanî gelek tişt hene bi taybet yanî Tîfeqiya Hewlêrê ew bû bingeh ya ku her du encûmen lev rûniştin li vir di bin rîayeta cenabê serok de. Ji ber wê yekê jî ême Meclisa Wetenî Kurdî me timî terkîz kiriye li ser wî canibî ên û ew naveroka wê Tîfeqiya Hanakê bibe bingeh ji bo avakirina konek siyasî, mezelek siyasî, levkerinek siyasî ya mercîîk siyasî bo pêşeroja Kurdistana Sûriyê. Lê mixabin belkî ew îtîfaqî hinekê bi şûn de ket piştî ku avakirina ew xwesera demokratî ya jî wek gotî îdara azatî a ku anha bi navê her sê kantona di hundirê Kurdistana Sûriyê de bi kar tê. Ji ber wê jî ême em dibêjin wekî Meclisa Wetenî Kurdî eva ya erkek e, ême erkekî netewî ye ku em berevaniyê di ber xelkê xwe de bikin, di ber miletê xwe de bikin. Yek ji wê întîfaqiyatê hanakê avakirina rêvegerek siyasî, yê di dom avakirina leşkerekî wek gotî Karibê berevaniyê di ber xelkê me û miletê me de bike, leşkerekî netew wela wî neke bo netewayî bê, bo miletê yî bê, bo xelkê yî neke bê, ne êlahanek siyasî bê. Hûn ê îtîfaq, kaxizê îtîfaqiya Hewlêrê deynin li ser tawlê yan kaxiz ne dî? Yanî ez bawer bim yanî îtîfaqiya Hewlêrê ne. Hemûyî jî we îtîfaq nekir. Eger hûn xîlafata deynin divê kaxizekê nû ji xeyrê îtîfaqiya Hewlêrê bo me yanî bingehek gelekî we gotî dirust e û gelek giring e û awaya jî her tiştekî û bo her lahanek siyasî heq û hiqûqê wan nake bi rastî şirove dike û tê de jî diparêzê. Ji ber wê gelek cara we gotî wextê ku em terkîz dikin li ser wê nebî mane eno we gotî em muteşebis in piştî wê bi ser wê îtîfaqîya tenê em dibêjin we gotî zirûf gelek têne guhartin. Hala we gotî îro roj ku di hundirê Kurdistana Sûriyê de bi. birêve diçê. Ji me hemîka tê xwestin ku em dikaribin pêr berjewendiyê xwe yê şexsî bikin, berjewendiyên xwe yê hizbî bikin, mesleheta miletê xwe bidin pêşiya xwe da em dikaribin xizmetekê bo miletê xwe bikin. Ji ber wê jî piştî wê jî tefahumatine siyasî hene ê ku di meha dozdeha de bi heziriya Xwişka Leyla Zana her wiha Osman Beydemir û dîsa jî dibin ji rîayeta cenabê serok de ew tefahumat nîdî jî hebûn li ser wa bingehê û gotî tîfeqiya Hewlêrê. Yanî ew jî medxeleke ku mirov dikaribê guftûgoyê bike ji bo pêşerojê ka mirov dikare çi di çi warî de dikaribê lev bike. Yanî Çi nû wê hebê? Çi nû wê hebê ku hûn karibin lev bikin? Yanî gelek tişt hene. Îro roj ehdasê ku anha îro di Kobanê ve derbas dibe û xelkê me koçberiya ku xelkê me ev komkujîna ku tê li ser miletê me di hundirê Kobanê de Me yanî xwestekek gelek giring heye ku em dikaribin gelek tişta bavêjin pişûnda. Yanî em nema we gotî li qal û qîla vegerin, em nema we gotî li bercewendiyê xwe yê hizbîtî bigerin, em nema dikaribin we gotî dara têxin pêşiya dûlaba de em dikaribin ev mesîra ha nake bi meşê. Ji me hemîka wekî atrafên siyasî ê ku îro roj xwe dibînin rêvebir di ber miletê xwe de tiştê xwe xîlafatê xwe ji bîr bikin, mesleha miletê xwe eger rast Em mesleha miletê xwe didin pêşiya xwe. Eger rast me peywestî keye ku em subehî bi rastî jî mafekî bo xelkê xwe di hundirê Kurdistana Sûriyê de bênin wekî îro roj ku îqlîmê Kurdistanê li dar e. Derveyî wê nake ez dibêjim wê gelek şeştîk mezin bê dîse jî her yekê muteşebis bê bi reya xwe ino ez û kesî dî tune ye ya jî kerem ke divê tu vê ecindaha nake li ser xwe qebûl bike û ew ecindaha nake jî bi rengê ku ez dixwazim tiştekî te tê de nebe tenê kerem ke. Belê. Ev îtîfaqiya Hewlêrê mamoste hûn ez bêjim ne wek partî wek encûmena niştîmanî wek gelek we da dû fitreke dirêj da hûn lev rûnin we gelek daxwaz kir lê her tim we digot mercin ji aliyê PYD tê dayîn em nikarin li hev bikin li ser vê yekê. Vî demî de demê êrîşkirin li ser deverên kurdî deverên kurdî ketine metirsiyê de PYD jî dibêje em jî amade ne. Em guftugoyê li gel we bikin. Win vê gava wê win çawa dibînin? Yanî mumkin e PYD de ji wê serhişkiya xwe biqerê li gel we win vê nerînê geşbînin ji aliyê wê de? Yanî ez bi hêvî me îro roj ev rewşa ku anha ya awarte ku miletê me tê ve derbas dibe di hundirê Kurdistana Sûriyê de li yanî li seranserên Herêmê Kurdistanê ne taybet yanî taybet bi Kobanê rast e lê seranserên Herêmê Kurdistanê rewşek awarte ye. Ji ber wê jî ez dibêjim PYD li pêşiya gelek xiyarata ye. Yanî berî niha ew nîqaşatê ku me dikirin me gelek cara me ji biraderarê xwe yê PYD re digot ino hûn bi tena xwe wê nikaribin berevaniyê di ber vê erdehanekê de bikin. Erdek gelekî wek gotî berfereh e û miletek wek gotî hindik di li dora xwe dikaribê xelkekî rast e baş berxwedanek wek gotî baş heye xelkekî me heye wek gotî berevanî kiriye em nabêjin em wê meselê înkar nakin. Qeweteke li ser erdê keç me nikare kesê qebûl ke. Tiştê ku ji me tê xwestin hemî yekrêziya kurdî, yek helwestiya kurdî ji bo mafê miletê kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de. Yanî PYD gihiştiye wê baweriyê ku ew bi tenê nikare ji ber wê hatiye cem wan. Ez naxwazim wê hêviyê di miletê me de biçênim ino sibehî ev danûstandinê ku anha îro ku li Dihokê çêbin eger li Hewlêrê çêbin wekî tê gotin ew yanî li pêşiya derîkî girtî li pêşiya wê nake. Ê min ez dixwazim bi hêvî me, ez bi hêvî me jî yanî tevî hêvî tenê Ne kafî ne ku armanca gelekî pêk bênê. Ez bi hêvî me ku PYD gihabê wê qonaxa henakê ya jî wê asta henakê ku hebîkî ji xwe biguherênê, mesleha miletê xwe deynê pêşiya mesleha şexsî a ya hizbî jî. Ji ber wê jî ez dibêjim wext êdî ne ji salhê me timama ye, wext ji me derbas dibe û em anha îro dibînin ji ber wê serhişkiya a ku tu dibêjê bi te destnîşan dike wekî serhişkîkê eger wekî ra'yekê ferz bike em gihane vê qonaxa ku îro em tê de. Em nabêjin mesûliyet timamî we gotî ew tehmûl dike cuzek ji mesûliyetê em hemî tehmûl dikin. Lê kêm zêde we gotî mesûliyeta hineka ji a hineka meztir e. Ev qonaxa ku îro miletê me tê ve derbas bê, ev koçberiya ku miletê me tê ve derbas bû. Yanî sedemekî reîsî min ez tê diqimê skura me tevgera siyasî a kurdî bi timametî û bi taybet jî we gotî PYD ino ev koçberiya mezin ku di hundirê Kurdistana Sûriyê de çêbû sedemê wê nelevkirina Li teyaratên siyasî ne ya jî wek gotî tevgera kurdî a siyasî ye heta giha vê qonaxa ku îro tê de. Eger ew levkirinek siyasî hebane yanî xelkekî me heye metirsî ku heye ku sibehî şerê navxweyî çêbe yanî wekî kurd û kurd tenê ewa ya koçber bûne. Xelkekî me heye meseleyê îqtîsadî em timam jî dizanin miletê me wek gotî bi çi rewşê ve derbas dibe yanî car caran nanê wan nake tune ye ku ji ber wê yekê jî dextek siyasî gelek mezin li ser tevgera siyasî a kurdî hebû. Ji ji hemberî va biraderê ha nake. Ew jî wek gotî gelek. Astengî çêkirin bo me timam. Heta weke îro jî heye. Nizanin niha PYD wê wê were wê daxwaza çi bike yan yan mewqifê wê baş û nizanin wek ku min ji hêviyê te fêm kir. Win wex amadiya xwe ji bo çi kiriye? Win amadiya xwe bo ji çi tefawdê li ser çi bikin û li ser çi vegerin û li ser çi ser re'ya xwe bimênin? Yanî awaya dimênê li ser guftugoyê hundirê civatê mirov musbeqen nikare wek gotî ser tişta hukm dike lê Li cem me bingehek heye. Ême em dibêjin wextê ku em xwediyê qediyê ne, ême wextê ku em dibêjin ino em xwediyê vî miletî ne, em rêveberê vî miletî ne, me hirsa xwe jî timî daye diyarkirin, ew hirsa me jî tê tercemekirin li ser erdê ku bi rastî eger ne ev hirsa hanakê be ne belkî şerê navxweyî di nav miletê me de zû de dest pê kiribû. Lê ew hirsa hanakê belkî gelek cara hat îstiqlalkirin ji terefê terefê dî, terefê biraderê me yê PYDê. Em dibêjin ew tirsa hanakê gerek êdî bes e, ew jî nefsa wê tirsê bidin xuyakirin ji bo mafê miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Derveyî wê nakê ez bawer dikim wê dîse jî em ê tenê danûstandin bo bo danûstandinê bê û ev heya jî nakevê xizmeta hemî de. Yanî mumkin e ev civîn dîse bi ti encamî dernekevê mamosta? Îhtîmaleke mezin e, îhtîmaleke mezin ne. Îhtîmaleke mezin e. Ji aliyê kî vê sedem di nerîna te de? Ême ez dibêjim ji Meclisa Kurdî wê ti sedemê wilo zêde mezin nebe. Meclisa Kurdî timî jî xwe daye amadekirin û timî jî destê biratiyê dirêj kiriye. Timî jî sîngayê feraha we gotîbê her tiştekî Kurdî ku em dikaribin lev bikin. Ji ber wê jî ez dibêjim hirsa Meclisa Kurdî li ser yekrêziya li ser rêziya yanî ê min ew tesewura min ji bo avakirina leşkerek wek gotî Kurdî ji bo Kurdistana Sûriyê berevaniyê di ber de bike ne ê hêzek siyasî tenê bê Belkî ev sedemê herî esasî yê ku nakokiya çêdike. Meselê maberê ew meselê xîlafatên ber û maber nêvî bi nêvî ew tiştiya nake. Em gelekî belkî em ser va tiştiya nake kêm zêde em nesekinin. Qedr ji me re muhim e ku îro roj em li xelkê xwe xwedî derkevin, em dikaribin heqîqet xizmetekê bo xelkekî xwe bikin. Rast e em jî dibêjin îro roj nemabûyî rengê berê ew kara siyasî ya jî bi derxistina beyanata ya jî daxuyaniyê ava ya we gotî belkî nema Xelkê me îşbaa dike. Ji ber wê yekê jî xelkê me bi hacetî peywist e îro roj avakirina mezellek siyasî ya ji lêvegerek siyasî ku em hemî li bin dewekî konekî bicivin û em dikaribin ji wê întîlaqa bikin mafê miletê xwe di hundirê Kurdistana Sûriyê de pêk bînin. Mamoste ma hûn ê hîn behsa fifty fifty bikin divê rewşa niha ku Kobanê tê de derbas bibe hûn ê yanî mesela maberê û ev tiştê dî pêwîst e niha di vê îctîmaê de yanî Û tu jî tu bi xwe dibêjî eger xîlafat ser vê çêbû mimkin e bi ser nekevê. Xîlafatê me'barê û derveyî me'barê ême belkî em ber bi çav gelekî nas tên. Ji me re peywîstiya ya herî giring îro avakirina. Ne meselê me dine alîkî. Ev ya hemî dimêne ji nîqaşatê civata meclisê re meclis wek gotiye beriyê nake bi rojekê lev ronê. Nuqatê ku di hundirê civatê de em dikaribin dîrase bikin ya jî wek gotî pêk bînin ya jî nîqaş bikin pev re ew ya di hundirê meclisê de yê pêk ê. Ez nikarim tesewurekê anha deynim ino ev nuqta hinakê bi cî yê, ev nuqta hinakê bi cî neyê, ev nuqta heyê nîqaş bibe. Ev hemî dibênin ji pêşerojê her. Lê tiştê ku ez dikarim bêjim ino mesela fifty fifty em ne gelekî wek gotî musir in li ser vê neke lê qeder me em musir in ku îro avakirine hêzek siyasî hebe ew hêzê hayê siyasî karibe berevaniyê di ber xelkê me de bike di ber miletê me de bike. Derveyî wê neke dîsê jî ji hevalê me yê PYDê eger israrek li ba wan neke hebe ino tenê em qadir in Yanî ya jî em qebûl nakin hêzek dî siyasî me berê jî gotiye. Yanî gelek tesewurat car carna çêdibin ino avakirina du hêzê siyasî. Me negotiye avakirina du hêzê siyasî. Em dibêjin avakirina yek hêzê siyasî lê mezellek siyasî ji wan re hebe. Biryara standina şer û aşîtiyê di destê vê lahanên siyasî de bê. Ew dikaribê ve xelkê hanakê bi rê ve bibê. Ew dikaribê xelkê hanakê kontrol bike. Yanî ev mezelle bê ji wan re kêre. Yanî xilafa we li ser yekbûna wê hêza siyasî yan yekbûna Ew rêvebiriya ku wê hêzê bi rêve bibe. Yanî her du jî hevdu dikemilên. Yanî jev ne cida ne. Eger te rêvebirîk siyasî tune bê, tenê te hêzek eskerî hebe, yek leşkerî hebe, yanî ew ew hêza ha nake bi serê xwe kar bike. Subahî têkeve tê wê hêza siyasî jî tê bike pêşiya gelek astengiya de tê nikaribe bersiva şaşîtiyên wên hêzê siyasî leşkerî bide. Ji ber wê jî Destpêkê de eger te mazalek siyasî nebe wekî konekî kurdî tu di bin de bicivê, tu dikaribê wê hêza hanakê çêbikî, wê hêza hanakê kontrol bikî, tu bi rê ve bibî, tê sibê her tiştî ji dest bixî. Îro roj Kurdistana Iraqê em dibînin we gotî çend atrafê siyasî hene, tevgera siyasî a kurdî li vir timem di şeklê hikûmetekê de lev civiyaye, levkirinek siyasî heye di bin tevî di hêzê we gotî cuda hene û her du hêzê hanakê jî di bin serokatiya herêmê, di bin serokatiya. Birêz Mesûd Barzanî de birêve diçe. Em ê behsa vê artêşê bikin, ev hêza kurdî ya ku hûn ê di civînê de guftûgo bikin. Lê temaşevanên hêja neçin dûr navbirek biçûk û em ê berdewam bikin. Rojnameya Kurdistan dengê xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Hûn rastiyê li gel me dixwînin. Rojnameya Kurdistan bi kurdî û erebî çapkirî digihe destê we. Hûn dikarin Rojnameya Kurdistan li ser malpera me jî bibînin www.pdk-s.com Rojnameya Kurdistan rojnama we ye. Carek dî silav temaşevanên hêja me guftugoya xwe berdewam bikin. Mamoste Neşet em me behsa vê hêzê dikir, hêza kurdî. Ez dixwazim wek partî yan wek encûmen hêzeke we leşkerî amade heye yan na? Yanî wekî encûmen na. Wekî partî jî xelkekî me yanî wekî Di bin wê çarçoveyê de wî rengê xwe yê ku em bêjin hêza me yê bi taybet e, na lê xelkekî me hatibû xwe pêşmergê ê ku Rojava tên destnîşankirin di hundirê Kurdistana Iraqê de ew xelkekî me ê ku ji leşkeriyê baz dabûn, ê ku koçber bûbûn awa ye ê Rojava bi tevayî ne. Ez bawer dikim ne wekî partî bi tenê bi taybet yanî wekî lehanek siyasî. Tu dibêjî ne yê encûmenê ne jî yanî ê kî ne? Yanî xelkê me ye, miletê me ye. Awa ye wek gotî li vir hatine amadekirin û tedrîb bûne. Û baş jî stadada xwe din diyar kirin di bin siha terefek siyasî de yanî bi mana Encûmena Niştîmanî a Kurd de kar bikin. Ev kesê hana kê amade ne. Ji ber wê yekê jî û xelkekî dî jî heye amade ye ku anha îro roj xwe tetwî bike berevaniyê di ber erdê xwe xaka xwe jiyana xwe de bike. Eger lêvegerek siyasî hebe, eger îtîfaqek hebe ji bo va xelkê hana kê miletê me ê xelk kesê ku hatî tedrîbkirin hazir e ku derbasî hundirê Kurdistana Sûrî bê. Dervey wê nake yanî em bi xwe jî wekî Partî amade ne bi hemî qeweta xwe, bi hemî hevalê xwe, bi hemî hêzê xwe ku em wextê ku meclis nikaribe vê neke. Hûn ê wek encûmen tebeniya vê hêzê bikin mamoste yan wek partiyê? Hukmen yanî ême em partî yek ji wa partiyê ku hundirê partiyên sereke ne ê ku di hundirê Encûmena Niştimanî ya Kurd e. Ji ber wê jî em dibêjin îro roj me tê xwestin ku em di bin wî seqfî de, di bin wî sîwanî de, di bin wê sihê de em kar bikin. Û ji meclisê jî tê xwestin ku îro roj li ber li hemberî îstihqaqat li pêşiya miletê xwe vî îstihqaqê hanakê ra jî de ê ku dîfaê di ber xelkê xwe de bikê. Ji ber wê em dibêjin ino eger bi rengê meclisê bê wê baştir bê, wê çêtir bê û em wekî bi hêvî ne ino meclisa me vê biryara hanakê bistênê. Ez dibêjim teweccuhe gelek xurt û mezin heye li ba hundir li ba meclisa me yê kurdî ku vê hêza hanakê bi taybet tebenî bike ji ber ku daxuyaniya meclisê li derbarê Kobanê wextê ku destûr da meclisa wir Ino berevaniyê di ber erda xwe de bikin, wê ne qet li dijî tebeniya vê hêza han nake bike di hundirê Kurdistana Sûriyê bi tevayî de. Ev hêza han ya ku bêhtir nêzîkî ye partiya ger encûmen tebenî kir, yanî em di ragihandinê de em dibihîzin ji partiyên diyê di nav encûmenê de hinek nerazîbûn derdikeve derbarê vê hêzê de, ew jî dibînin ku ew yek alîkirkirina di nav encûmenê de. Tu vê çawa tu dibînê? Ez ne di wê baweriyê de me. Wextê ku em terkîz dikin êma ji destpêkê de heta wekî îro jî yanî çi îtîhad siyasî bû, çi ehzab berî îtîhad siyasî bû, pişt çi piştî îtîhad siyasî wextê ku bû yek hizbok, yek hizbek mezin sereke ku di hundirê wê de yanî terkîza me timî ser canibê yekrêziyê bû di hundirê Meclisa Wetanî Kurdî de. Ji ber wê yekê jî ême ew hirsa hene kêm timî din diyarkirin ku meclis li ser xwe bê, meclis karibê bi rê ve herê, meclis dikaribê îstihqaqatê merhele ra jî de wekî goşê tê xwestin. Me wekî partî qet rok ji roja jî îstihkam nekiriye, me qerara xwe li ser meclisê ferd nekiriye û divê eger ev nebe em ê vê bikin. Na, ême em dixwazin ew sîwanê henakê timî jî hîfazê li ser bikin. Û ez bawer im ew tewecuh li ba meclisê heye ku rajê vî barê henakê lê ez dibêjim eger hat û partiya yanî eger hat û meclisê nikarîbû rajê vî barê henakê û nikaribe li miletê xwe xwedî derkeve û nikaribe vî îstihqaqê ku anha merhela me tê ve derbas dibe îro roj Ji guhertina Rojhilata Navî û bi taybet ev mentiqa ku em tê ve derbas dibin, ême ji me tê xwestin wekî partî em rajin vî erkê hanakê, erkekî me ye, erkekî netewî ye ku em rajin vê wacibê hanakê deynin ser milê xwe, em berevaniyê di ber xelkê xwe û miletê xwe de bikin, lê bi tewafuqek siyasî em dikaribin vê mesela hanakê bi rê ve bibin. Belê. Eger win û PYD'ê we lev kir, artêşa we wê çawa bibe? Yanî win ê çawa hêzek hevbeş win ê ava bikin? Ê ew ya jî wek gotî gelek guftûgo jêr di vê meseleyê hanakê yanî berê jî teqrîben îtîfaqek domnî heye ino avakirina lêvegerek siyasî ew lêvegera hanakê ya siyasî wekî qiyadek muşterek çêbibê ew qiyada hanakê muşterek vî leşkerê hanakê birêve bibê. Teban ew ya jî dimênin li ser. Kesên ku esl leşkerî ne yanî bi rastî yê ku leşker ve bê ben vê meselê bêhtir dizanê ev e ne îtarê min e ya jî ne mijarê min e. Ez dikarim tenê wek gotî şirovê in wextê ku levkirin çêbibê wê lîcanî mutexasis çêbin ew lîcanê henakê vî karê henakê bi rê ve bibin li ser çi bingehê we gotî wê bikin hev, li ser çi bingehê wê wa tevlî hev nakê bikin, li ser çi bingehê wê tewzîa wayî cografî bibê, li ser çi bingehê wê meselê nuqatê eskerî bi rê ve bibin. Ev e hemî jî dikevê distê wê îdara muşterek ya ku Mesele leşkerî bi rê ve bibe. Belê. Eger hûn lev nehatin mamoste. Yanî ez bi hêvî me em negihin vê nuqta henakê ji ber ku îro rewşa ku miletê me tê ve derbas dibe ne ya ku eger em lev newin. Dervey wê nake yanî ême ez dibêjim îstihqaqek merhelî ye. Me israrek heye in wekî partî jî wekî encûmen jî nizanim heta kîjan re dayê wê di wê estê de bê. Lê wekî partî li cem me ew israr heye in ême Gehaye qonaxekê neme tehmûl dibe ku em bi tenê qal û qîla bi gotina miletê xwe bigihin wê baweriyê inu em rêveberiya wî dikin ya jî em lê xwedî derdikevin. Ez dibêjim ev îstihqaq emreke labudde minhu wek ereb bêjin. Belê. Labudde minhu yanî winê winê hemû hewlên xwe bikin down bikin. Tu dibêjê jî yanî eger negihan tiştekî yanî negihan biryarekê ew wê sûncê aliyê PYD'ê bê. Taban ew Hukmen wê bî rengê henekê bê lê ew tesewuratê Lê ew niha hatine banga xwe avêtine we gotine em yanî em nema karin bi tenê bin. Tesewuratê pêş de ên û bi çi rengî bê wê çawa çê bê û em ê çi bikin wekî partî ew dimêne ji musteqbel re ji qiyadekê re ez wekî berpirsek nikarim re ji me bê tenê vê berpirsiya henekê di ber hizbek wilo mezin de ew dimêne qiyadet timamî levdirûnê tenê ez mesûlek im wekî di vê hizba henekê berpirsiyarek im. Ew dimînê qerara siyasî a ku qiyada me bistênê bi çi rengî bê, em hemî jî ê multezim bin bi wê qerara hanakê û em ê di bin seqfê û nerînê wê qiyada hanakê de em ê bikin xwestek û daxwazê hevalê me û dostê me û miletê me û armanca vî xelkê xwe. Belê. Belê mamoste, rewşa Kobanê ez werim li ser wê derê. Rewşa Kobanê roj bi roj şer û pevçûn zêdetir dibin, rewş aloztir dibe. Her wiha Tirkiya jî hinek daxwaz hene, daxwaz dikin ku Tirkiya bi artêşa xwe derbas bibe. Hûn wek Encûmena Niştîmaniya Kurdî hûn bi vê derbasbûnê re ne yan na? Yanî wekî encûmenî belkî ew tesewur heye û gotiye derneketiye lê ez wekî partî karim vê mesela hinakê destnîşan bikim, diyar bikim. Ê min ez bê me texewufek gelek mezin heye ku Tirkiya bi leşkerê xwe derbas bibe hundirê Kurdistana Sûriye û bi taybet mantiqa Kobanê. Ji ber wê jî ez dibêjim yanî eger xwestek ew bê, xwestek gelekî şaş e, eger biraderê me yê PYD'ê jî gelek car cara bang dikirin digo bere Tirkiye û leşkerê xwe derbas bê û em dibînin îro ev pêşendanê ku di hundirê Kurdistana Tirkiyê de çê dibin li hemberî dewleta Tirkî û gerek derbas bibe. Ê min ez dibêjim ev tesewir gelek şaş e û şaştî gelek mezin e. Der Tirkî îro roj Atmaê neke di mentiqê de em temam zanin bi çi rengî ne. Ji ber wê yekê jî eger derbasbûnek hebe, gerek derbasbûn di bin sefê dewletê navnetewî de be û hêzek hêzeke navnetewî hebe ku derbasî Kobanê bibe derdkar be parastina mentiqa Kobanê û miletê Kobanê ji komkujiya ku îro roj DAIŞ wekû tîl li hemberî wan nake dike. Derveyî wê nake ez dibêjim şaştî gelekî mezin e ku Tirkî wekî dewlet bi tena xwe derbasî hundirê Kobanê bibe û em ê kevin gelek ku gotî Astengiya det pêşerojê ji bo derxistina Tirkî û em tev jî dizanin wek gotî miletê Kurd di kîjan qonaxa ve derbas bû heta karîbû îro roj hinekî bi kêmayî kêm zêde mantîqa xwe hebikî îdarekê. Tevî wek gotî ew îdara hanakê jî nebûyî rengê ku em dixwazin ya jî xwesteka miletê me ye lê kêm zêde Tirkî îro roj ew jî dagirkerek e ji welatê me yî Kurdistanê re ê ku em destnîşan dikin wekî Kurdistana bi giştî ji ber wê yekê jî Tirkî bi tena xwe Ne dirust e ku derbasî hundirê Kobanê bî. Belê zor spas mamoste Neşet Zaza endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye tu bi me re amade bûyî li vê derê. Spas bo we jî û hemî temaşvanên hêja jî. Spas bo we. Spas mamoste. Gelek spas.